Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, birayên ezîz, xwehên ezîz, em di bernameke nû de li pêşberî we ne. Xwedê tewfîqa me we tev de ji a rast û ji a qenc re bide. Ev dersa me îro li ser edeb û exlaq ev bernama me li ser edeb û exlaq e. Ev dersa me îro jî li ser silê rehmê ye. Dersa me yî çûyî li ser qenciya bi dêwbava re bû, hurmet û qencî û îtaata dêwbava. Dersa me yî nû jî a vêga li ser silê rehmê ye. Silê rehmê saheke wê yî fireh heye. Ê ku yanî rehma merivên, ê ku divê meriv di heqê wan de bi merhemet hereket bike, yanî wê îrtîbat û girêdana merivî bi hev re li ser esasê rehmetê. Xwedê Teala bi wî şeklî di îstîlaha mese îslamî de hatiye gotin silê rehm rehmê yanî ew rehm yanî ew eqrebeyê meriv in. Ha xweha meriv, ha keçê meriv, zarokê meriv weya xwe te jî te dê û bav jî dikevine wî qismî qismî de me li ser wê sekinîne. Metikên, xaltîkên, apin, amin, çi ye xalên wesair yanî ê mesela aqrebê însan ê ku nêzîkî însan in êdî ji wan re hatiye gotin rehm yanî rehm yanî îrtîbata merivî bi wan re divê li ser esasê rehmetê be. Li ser esasê şefqetê be, merhemetê be. Bûyî şeklê hanêkê. Êdî di îslamê de ev dînê, îslam dînê Xweda ye Celle Celaluhu. Xweda jî Rebbê vê kaînatê ye. Rebbê vê kaînatê em xuliqandine. Ji bo ku huzûra me hem di dinyayê de hem di axiretê de seadeta me, huzûra me Xwedê Teala ev dîn ji me re şandiye. Di vî dînî de telîmat hene. Ew telîmat wexta em bînne cî hem em ê di dinya xwe de pir bikevine huzûrê de, qelbê me yê xweş be û em ê xwe di firehiyê de daîm bibînin û em wexta em bimirin jî em ê huzûra Rebbê xwe jî em ê Xwedê xwe Teala bi lutfa xwe me efû ke û me bêxe cenneta xwe, me ji ezabê xwe biparêze. Îdî yek ji van telîmatê dînê me, dînê ku Xwedê ji me re şandî Îslam, yek ji telîmatê wê nake ev gereke meriv rehma xwe nebire. Yanî îrtîbata xwe û eqrebayê xwe nebire, daîm meriv û eqrebê xwe li ser esasê rehmetê bi hev e girêdayî be, çûn û hatina meriv hebe, elaqa meriv û îrtîbata meriv bi hevdû re hebe. Pêxemberê me di vê xisûsa hanêkê de hedîskî wî heye vî şeklî dibêje, gotiye inne e'cele ta'ati thawaben siletu rehmî. Ji emela ji emelê xêrê ku insan dike îbadeta ji emelê xêrê ku insan dike a ku zêde Xwedê Teala ecele zû Mukafata wê dide insan, sewaba wê, mukafata wê, xêra wê nake dide insan. Ya fêkiyê wê zû mesela ew dara vî taetî zû fêkî dide insan. Ya zêdetir silê rehmê ye. Tiştek weke silê rehmê zû fêkiyê xwe nade. Zû xêr û bereketê huzûr û xweşiyê ji însan re nayne. Heta inne ehlel beytî leyekunûne fuccaran. Ehlê malekî tu nêrî belkî neqenc bin. Yanî exlaqê wan, muamelê wan ew kê wa belkî neqencî bin mimkin e ku neqencî bin. Fetenmu emwalehum ve yekthuru adeduhum îza wesalu erhamehum. Neqencî bin wexta ku silê rehma xwe muhafaze bike, îrtîbata xwe yî bi şefqet, bi rehm, alîkarî, wexta ku bi eqrebê xwe re, bi însanê mesela der û dorê xwe re, wexta ku bi eqrebê xwe re miamela wa xweş be, bi rehmê bi wa re miamele bikin, alîkariya wa bikin wexta muhtac bin. A ev ya dibe sebebê eger feqîr bin Xwedê malê wan zêde dike wan zengîn dike. Eger ku sayî û ededê wa jimara wa hindik be Xwedê bereketa wê îrtîbatê, wê silê rehmê Xwedê Teala bereketê dixe wan eded û jimara wan zêde dibe. Vî şeklê hanêkê yanî ev fayda silê rehmê ne ji qenca tenê re ye. Însanê xerab jî bin wexta silê rehma xwe muhafaza bikin ji wê îstîfade dikin di dinya xwe de. Erê li axiretê belkî xêra wa ji we neyê wexta kafir bin te dî neqenc bin. Ey kafir te dî gunehkar ayrî gunehkar xêra emela li axiretê çiqa neqenc jî bin xêra emelê xêrê ji wa re heye ji kafira re tune. Îdî yanî li dinyayê jî li axiretê jî fayda vê heye ji însan re. Îdî Silê rehmê edî mesele irtîbata rehm zehf daîra wê fire ye. Yanî rehm mesele însanê eqrebê meriv ê derûdorê meriv wexta feqîr bin malê meriv hebe meriv karibe bi wan re alîkariyê bike meriv destê yardima xwe alîkariya xwe dirêjî wa ke. Eger nexweş bên îca bin de meriv li wa bipirse meriv îmkana meriv meriv wa be doktor wan mesele ewk bike. Eger mesele em bibêjin bimirin meriv here ser cenazeyê wan, wan defin bike, wan filan bêvan bike. Eger mesele ew ku meriv li halê wan bipirse. Yanî daîra wê pir fire, navê wê rehm, rehm pir tişt dikevine binê de. Tiştê ku hema dijminantî ayrî ye û rehm tiştê ku hema fayda insan ji der û dorê fayde tê de hebe, meriv wê muamela ku fayda insanê meriv tê de hebe, meriv wê muamelê bike. Îdî ev saha wê pir fire ye, meriv dikare pir serê gelek tişta bêje. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di hedîskî xwe yî din de wiha beyan kiriye, Gotiye men serrehu en yumedde lehu fî umrihî ve yuwessi'e lehu fî rizqihî felyettaqillâhe velyesil rahme. Însanê kêfayî were bixwaze ku umrê wî dirêj be û rizqê wî fire be. Bira ji Xwedê bitirse yanî emrê Xwedê bîne cî. Tiştê Xwedê emrî wî kiriye, bila silê rehma xwe muhafeze bike. Wê îrtîbata xwe yî bi eqrebê xwe re bi şeklê merhemetê, feydê, a bira wî muhafeze bike, bira nebire. Wexta însan vêya bike, umrê wî jî dirêj dibe. Mana umrê wî dirêj dibe, Gelek mane ya ulema el vê kelîmê xistine. Ya ew zêde ya ku mesele hatiye ew kirinê teswîb kirin. Ya ku yanî Xwedê Teala umrê wî bereketê dixiyê de. Yanî bi umrekî hindik gelek qenciya, gelek xêr û ewk li ser destî wî nakê têne wicûdê. Xwedê Teala jî wî umrê ku dayê jî bi huzûr û bi ewk derbas dike. Yanî bi dilrehetî, bi huzûr derbas dike. Û Xwedê Teala wî umrî wî bereketê diqiyê de, di yanî umrê wî zemankî welew umrê wî bi cîhet ew ke ecel ve kurt jî be cîhet bereket û feyde ve zehf e. Hem ji cîhet dinyayê ve gelek tişt û xizmeta dike, hem ji cîhet sewaba axiretê ve gelek xêr û xêra qazanc dike, bi xêrê wî yê zêde axireta wî jî xweş dibe. Wesa er gelek mane lêxistine em ser zêde ser çîkê nasekinin yanî kelîma û îxtîlafa. Yek jî jî xwe te re rizqê wî firet ke. Yani insanê silê rehma xwe muhafeze bike. Ê ku yardim û ewka xwe ji eqrebê xwe bibire, Xwedê rizqê wî teng dike. Yanî wî feqîr dike. Ya xwe di bereketê ji malî wî derdixe. Huzûrê ji xwe nabîne. Daîmî feqîriyê di qelbê xwe de xwe de dibîne. Daîm xwe perîşan dibîne. Ema însanê dî xwe te re rizqê wî firat dike, wî zengîn dike, bi destî wî ve tîne. Welew malekî hindik jî be Xwedê bereketê diqiyê de gelek dike nake naqede. Wilo Xwedê Teala qelbê wî huzûrê dixiyê heyata wî mesela jiyana wî Xwedê Teala yanî dixe huzûrê de. Bi xweşî derbas dibe. Xwedê Teala Celle Celaluhu jî di gelek ayeta de li ser vî silê rehmê Xwedê Teala ew kiriye. Sekiniye, ji me re tewsiye kiriye di kîtaba xwe de, di Qur'ana Kerîm de. Yek jî ayetek Eûzû billahî mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm ve ulul erhamî ba'duhum ewlâ bi ba'd fî kitâbillâhî innallâhe bi kullî şey'in alîm. Di kitaba Xwedê de yanî li ba Xwedê Teala di dînê Xwedê de ê ku rehma wan yanî însanê eqrebê hev di her hiqûqa de ji ê xerîb li pêştir in. Yanî mesele xweha meriv be, birayê meriv, zarokê meriv, metik û xaltîkê meriv ya ap û mesele kur ap û filan bêvan vana wesair evana ji însanê ku ji meriv dûr in mesela xerîb in heqê wan, hiqûqê wan di qenciyê meriv de, di îkrama meriv de, di alîkariya meriv de, di her xisûs û miemela qenciya meriv de hiqûqê wan ji êdî li pêştir e. Ema tebî qenciya xwe meriv sadece ser exrebê xwe tenê jî nahêle, gere dayira wê fire be, însanê dî jî ji meriv îstîfade bikin. Ema yê pêş ew in. Wexta ku meriv hiqûqê wan neyne cî, meriv hiqûqa bi ê bi xerîba re ewk bike, hiqûqê eqrebê xwe neyne cî, ew ya kêmasiyek e ve belkî ewa ku meriv bi xerîba dike belkî xêra wê qebûl jî nebe. Di ayetkê dî de Xwedê Teala teşwîqa însan kiriye li ser silê rehmê û nehî kiriye ji birîna wê. Dê gotiye Ya eyyuhen nas ittaqu rabbakumul-lezî xelaqakum Gelî însana ew Rabbê ku we xuliqandiye ji tinebûnê aniye hebûnê ev heyat daye we ti jê bitirsin teqwaya wî bikin îtaeta emrê wî bikin xwe ji heramê wî tiştê wê nehî kiriye xwe jê muhafaze bikin. Wexta hûn vê bikin, hûn ê ji ezabê wî bimîne di muhafazê de, hûn xwe bi vî şeklî ji ezabê wî muhafaze dikin, hem musîbet û belayê dinyayê, hem ezabê axiretê, hûn ê bi vî şeklî jê bêne muhafazekirin. Ew Rebbê ku we xuliqandiye min nefsi wahidetin ji nefsekî yanî Hezretî Adem. Xwedê we teva însan ji Hezretî Adem xuliqandiye. We xeleqe mînha zewceha, Xwedê Teala pîreka wî jî jê xuliqandiye. Yanî diya me Hewa, Xwedê Teala ji Hezretî Adem xuliqandiye. We bethe minhuma ricalen kethîra we nîsaa. Ji Hezretî Adem û ji diya me Hewa mesele gelek zilam, gelek pîre Xwedê ji wan zêde kiriye û li vê dinya hanê bela kiriye. Wettekullahe ellezî tesaelûne bihî wel erham. Ji Xwedê bitirsin. Daîmî xwe ji ezabê Xwedê biparêzin. Yanî îtaeta Xwedê bikin, emrê wî neşkînin û muxalefet û tiştê heram kiribe, nehî kiribe xwe jê dûr kin, bi vî şeklî xwe ji ezabê Xwedê û bela musîbetê dinyayê xwe biparêzin. Ew ê ku daîm, ew Rebbê ku daîm pê tişta ji hevdû dixwazin. Yanî însan tedî wexta tişta ji hevdu dixwazin ekser dibê tu bi Xwedê kî tu filan tiştî bikî, tu bi heqê Xwedê kî tu filan tiştî bidî min ya tu heqê Xwedê tu filan tiştî wiha bikî. Yanî însan ya ji bo Xwedê tu filan tiştî wiha bikî. Yanî gava însan tişta ji hevdu dixwazin ekser navê Xwedê tînne ziman bi wî şeklî tişta ji hevdu dixwazin. Ew Rebbê ku hûn daîmî bê tişta hûn mesela ji hevdu dixwazin a ji wî Rebbê xwe Xwe ji ezabê wî bi îtaeta wî xwe ji ezabê wî muhafaze bikin. Wel erham ji silê rehmê jî yanî ji qetandina silê rehmê xwe muhafaze bikin. Yanî silê rehma xwe nebirin. Irtibat û bax û ewkê xwe bi eqrebê xwe re nebirin. Eqrebê we xerab jî bin, neqend jî bin, kafir jî bin, çi jî bin, gerek însan eqrebê xwe re irtibata xwe nebire. Ama irtibat nebirandin nayê mana ku meriv di fikr û dîn û exlaq de weke wa bike. Çunku tiştê ku Xwedê heram kiribe kî be bira bibe. Dê û bav jî bin, te di ayeta me di mesele dersa xwe yî bihurî de derbas kir. Dê û bav jî bin ku heqê wan ji ê her kesê zêd zêdetir e. Wexta ku riya gunuh û masiyeta ya riya şirkê bidine ber ewladê xwe, ewlad di wir de nikare îtaeta wan bike. Îdî meriv bi eqrebê meriv wexta fikr û efkarê wan neqenc bin, xerab bin, ewk bin meriv di xerabiyê de bi xebera wan nake. Heram e ew çunku Xwedê heram kiriye. Ema meriv dîsa irtîbata xwe bire karibe nesîhetekî li wa ke. Ya karibe qencîkî bi wa bike ew qencî belkî dibe sebebê ku wan bîne riya heq û hîdayetê. Ema wexta ku meriv irtîbatê xwe ji wa ji binî birî, ne meriv kare gotinke xêrê ji wa re bêje, Ne ew karin ji meriv îstîfade bikin û bi wî şeklî ew însan xerab in ser xerabiya xwe dimînin û û tebî wexta li ser xerabiya xwe jî bimînin dîsa em zerar dikin çunku eqrebakî meriv here cehennemê û li ser kufrê li ser riya neqenc û xerab neûzûbillah di dinyayê de jî em ê ji zerarê bîn çunku eqrebê meriv xerab bin en zêde zerara wan digihîje meriv û wexta herne axretê jî eqrebê meriv herne cehennemê tebî dilê me yê bêşe. Ji bo ku wî şeklî eqrebê me ser riya xerab nemînin û meriv êdî qenciyê xwe ji wan re bire, îkrama xwe, çûn û hatina xwe, îca min de taziyê bin, eger nexweşî bin, eger filan meriv nebire, ema meriv di riya xerab û neqenciyê de jî bi xebera kesekî nake. Çunku heqê Xwedê ji heqê her kesî pirtir e, ê ku em û ew tev xuliqandine, ev alem û her tiştê me ji kîsî wî ye, Rebbê kaînatê ye, meriv di îtaet ji wî re ye. Meriv li ser gere ser exlaq û dînê ku wî ji me re tewsiye kirî kiriye ew ya meriv nike çunku neûzûbilla meriv di xerabiyê de bi xebera eqrebê xwe bike meriv jî merivê jî here cehenemê ew ê jî herine cehenemê ji wê desteka meriv ji wê belkî cesaretê bistînin diha zêde li xerabiya xwe ewk bibin bijdin û wî şeklî meriv wan temê xwe wa tev bavêne tehlîkê û mesele yanî helakê. Ji ber vê yanî gere meriv yanî irtîbatê xwe bidomîne û qenciyê xwe nebire dibê innallahe kane aleykum reqîba. Tebî em tev hal û hereketê me di bin nezaret û kontrola Xweda de ne Celle Celaluhu. Di bin nezareta Xwedê de ne, di bin muhafaza Xwedê Teala de ne. Daîm em tev halê me hereke li pêşberî Xwedê ne. Xwedê daîmî em di bin nezara wî de ne, li me dimeyzêne, her tiştê me dibîne. Yanî temamê ew kê eger ku yanî em bi çi şeklî me'mele bikin bi însanê der û dorê xwe re, eqrebê xwe re filan tişkî jê veşartî tune ye. Di ayetî dî de Xwedê Teala Celle Celaluhu wiha ji me re beyan dike ser sirê rehmê. Xwedê Teala Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ellezîne yenqudûne ahdallah min ba'di mîthaqi ve yeqte'ûne ma emarallahu bihi en yûsal ve yufsidûne fil ard ulaike humul xasirûn. Xwedê behsa va însanê xerab dike. Dibê ewanê ku ehd û soza ku bi Xwedê re dane, wê soza xwe dişkînin. Ewanê însanê ku soza bi Rebbê xwe re dane, gotine em ê îtaeta te bikin, em ê di riya te de bin û kelîma şahidê anîne û misilman bûne û wî şeklê hanêkê û wê soza xwe dişkînin û ew Silê rehmê ku Xwedê emir kirî, ew silê rehmê ku Xwedê emir kirî, qenciya bi eqreba ku Xwedê Teala emir kiriye wê qenciyê dibirin. Yanî qenciyê bi eqrebê xwe nakin, seriya nadine wa, li halê wa napirsin, destê yardim û alîkariya xwe dirêjî wa nakin, ji mesela yanî rehmeta xwe şefqet û merhemeta xwe di heqê wa de serf serf nake. A ev însanê hanêkê û di erdê de îfsadê dikin, daîmî fitnê û fesadiyê di nav xwe re texrîbatê dikin. Ha ji teref kaînatê ve kaînatê texrîb dikin, ji deref dar û ber û geya û filan texrîb dikin, heywana ewk dikin de yanî bi şeklê ku Xwedê Teala emir nekirî Bi şeklê Xwedê heram kirî bi wî şeklî muamelê bi bi alemê re dikin û bi însana re dikin û daîmî riya xerab û zererê didine însana. Ha evanê hanê ulaîke humul xasîrûn. Xebera we ji vê hebe ê ku di xesarê de ne xesareteke tam ev însan in. Ew ê ku soza bi Xwedê re dane soza xwe dişkîne. Te dî soz vêga însanek te dî vêga dibêje dibê hema vêga bêje ma ez musulman nebim va min bi soz bi Xwedê re nedaye. Tu qal û belayê de me soz bi Xwedê re daye. Xwedê Teala Celle Celaluhu tu qal û belayê de ji me pirsê gotiye ma ez ne Rebbê we me we me? Me gotiye belê tu Rebbê me yî. Ahmet qal û belayê de soz bi Xwedê re daye. Ha îdî wexta ku em viya dinyayê ku em kelîma şadê tîn û em soz bi Xwedê re din ev ya tekrara wê ye. Yanî bi wî şeklê her însanê ku Xwedê wî xuliqandibe ser fitrata îslamê Xwedî wî xuliqand. Yanî esas û koka her kesî îslam e. Îslam e. Yanî heta însan balix nebe Mesela heta însan balix nebe bi zaroktî bimire musulman e wê here cennetê. Zarokê muşrika jî bin, ê kafirî jî bin heta balix nebe li ser fitreta îslamê ye her kes esasê wî îslam e. Ha wexta balix bû, bi aqil bû felan bû wexta ku wî dî bibe kafir ha soza ku Xwedê wî li serê xuliqandiye fitreten wî li serê îcad kiriye wê sozê dişkîne. Û ew baxê eqrebatiyê Xwedê ku emir kiriye wî baxî dibire, nava xwe eqrebê xwe xera dike, rehm û şefqetê li wan nake û îfsadê di erdê de dike, texrîbatê dike, sureklî zererê dide insana, mexlûqa felan. A evanaka ê ku heqîqî di xusranê de ne ji vî îşê xwe, ji vê xebat û karê xwe karê nabînin. Ew însan wê daîm zererê bibîn, hem li dinyayê jî wê wê were pêş, belkî ji bo îmtîhanê Xwedê hinkî zeman bide wa zû wa nexe xusranê de, ema mutlaqa wê rojekî rastî xesara xwe bên. Xwedê Teala belkî ji wa re didomîne ji bo îmtîhanê, ji bo ku vegerin, poşman bibin felan, ema wexta poşman nebin, nevegerin wê rastî zerera xwe, xusrana xwe bin, hem li dinyayê hem li axretê. Yek ayeteke dî em li ser silê rehmê ku em bêjin Xwedê Teala Celle Celaluhu di ayetkê dî de jî wiha beyan kiriye والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Dîsa Xwedê eyn ew ayeta berê tekrar kiriye bi şeklekî dî, gotiye ewanê ku soza bi Xwedê re dane soza xwe dişkînin. Piştî mîsaqê yanî piştî ku soz bi Xwedê re dane wê sozê xera dikin, nayînne cî. Ve yeqte'ûne ma emerallahu bîhî en yûsel ew tiştê Xwedê emir kiriye ku gereke biweslînin yanî îrtîbatê çêkin ku aqrebayê silê rehmê ye. Aha wêya dibirin baxê xwe, aqrebê xwe, rehm û şefqeta xwe, yardim û alîkariya xwe ji aqrebê xwe dibirin. Ve yufsîdûne fil erd û di erdê de îfsadê dikin. Di erdê de fîtnê dikin, fesadiyê dikin, îfsadê dikin. Lehum ulaike lehumul la'netu. Aha lanet ji van re ye. Yanî Xwedê Teala lanetê li wan tîne. Mana lanetê li wan tîne yanî ji rehma Xwedê bêpar in. Yanî Xwedê Teala ji rehma xwe wan bêpar dike. Belkî li dinyayê belkî heta sax bin rizqê wan fela hinek tişte ew bike ama li axiretê ji binî rehma Xwedê ji wan re tine neûzûbillah û ji ehlê ezab in. Welehum sû'ud dar û aqûbeta xerab a wan e. Yanî wexta bimirin wê yanî neûzûbillah ciyê wan cehennem be û di cehennemê de jî en ciyê xerab wê ê wan be. En ciyê ezabê wê şedîd wê ê wan be. Ji ber vê eger ku em nexwazin em di ezabê Xwedê de bin û em nexwazin Xwedê lanetê li me bîne me ji rehma xwe bêpar bike, em nexwazin Xwedê arîkariya xwe ji me bibire, Em divê ku silê rehma xwe li ser eqrebê xwe em nebirin, em di erdê de fîtne û fesadî û îfsadê nekin, ew soza me bi Xwedê re daye, em sozê xwe neşikînin, em sozê xwe bînne cî, yanî em heyata xwe, jiyana xwe li gorî emrê Rebbê xwe em bidomînin, em li gorî emrê Rebbê xwe bijîn, tiştê Rebbê me heram kiriye em xwe jê muhafeze bikin. Xwedê Teala Celle Celaluhu alîkariya me bike li ser a rast. Xwedê Teala me li hêviya nefsa me nehêle û Rebbê kaînatê me ji şerê xerab û neqenca û şerê nefsa me Xwedê Teala me tev de biparêze û hûn tev de emanetî Xwedê bin heta nekî bernameke nû ev bernama me jî yanî hate dawiya xwe. Wesselamu aleykum werahmetullahi weberekatuh.